Kelimullah Tevehhudî Kurdên Xorasanê çand û zimanê xwe parastine. Kelimullah Tevehhudî Nivîskar, dîrokzan, helbestvan û muzîkjenê Kurdê Xorasanê Kelimullah Tevehhudî bo cara yekê îsal di meha Nîsanê de serdana Başûrê Kurdistanê kir. Kelimullah Tevehhudî ji aliyê Kora Zanyariya Kurd ve bo Başûrê Kurdistanê hatibû vexwandin û di merasîmeke mezin de bo amedebûna Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û gelek rayedarên hikûmetê û rewşenbîr, mamosteyên zanîngehan û akademîsyenan hate xelatkirin. Kelimullah Tevehhudî her wiha ji aliyê Serok Mesûd Barzanî ve jî heta hate pêşwazîkirin. Dora medyayî ya Rûdawê serdana Kelimullah Tevehhudî bo Başûrê Kurdistanê bi derfet zanî û hevpeyvînek pêrest saz kir û derbarê rewşa Kurdên Xorasanê û pêwendiya wan li gel Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê de dîrok û coğrafyaya ku lê dijîn pirs jê pirsîn. Ji derbarê hejmara Kurdên Xorasanê eslê wan rûberê coğrafya ku lê dijîn û dîrok û gelek bebetên din de gotinên cude têne kirin. Kelimullah Tevehhudî ji Rûdawê re dibêje heta niha amarek bi hûrgilî li ser hejmara Kurdan li Xorasanê tune ye. Lêbelê ji wê dema ku Kurd bo vê navçeyê hatine veguheztin, ji şerên qonaxên weke Sefewî, Nadir, Şah û Qacariyan ve bi kêmanî 1 milyon Kurd hatine kuştin. Çimku xelkê vê navçeyê diviyabû sînorê Xorasanê pir aloz jî êrişan Mogol û Tirkmenan biparêzin. Tevehhudî dibêje niha piraniya Kurdên ku li Xorasanê dijîn kurmancin û li ser mezhebê Şîî ne. Ji bo diyarkirina hejmara Kurdên Xorasanê divê destpêkê ew yek were xuyakirin ku hevoka Kurdên Xorasanê kê li xwe digire û rûberê coğrafyaya ku lê dijîn heta ku derê ye. Tevehhudî dibêjin ji Şatranlû heta Serexsê û ji wê derê ve heta welatên Tirkmenîstan, Uzbekistan, Tacikistan û Efxanistanê Kurd hene û hemû jî Kurdên Xorasanê ne. Lêbelê ji hev belavbûna Kurdên Xorasanê mezinên berî li Pakistan û Hindistanê jî hene. Kelimullah Tevehhudî red dike ku tevahiya Kurdên Xorasanê bi zorê ji navçeyên xwe hatibûn dûrxistin û ew ji bo Xorasanê hatibin veguheztin. Bi nêrîna wê di qonexeka dîroka Îranê de Xorasan ji dest çibûn. Mogolan ew der girtibûn. Lewma jî di dawiya sedsala 15 û destpêka sedsala 16 Şah İsmaîl Sefewî pêşniyar kir ku Kurd bo wê navçeyê bêne veguheztin, da ku Mogolan ji vê darê derxînin. Bi gotina wê rewşenbîr û dîrokzanê Kurdê Xorasanê niha hejmara herî zêde ya Kurdên Xorasanê li Tehranê dijîn, lê belê kes behsa wan nake. Kelimullah Tevehhudî dibêje bi giştî li gor texmînan hejmara Kurdên Xorasanê derdora 2 milyon kesan dibe. Bilindbûna asta bêkariya û nebûna derfetên kar li Xorasanê bi taybet li parêzgeha Xorasana Bakur ku piraniyê Kurdên Xorasanê li wê derê dijîn bûne sedem ku gelek xelkê wê navçeyê bo navçeyên dinên Îranê û bi taybet Tehranê koç bikin. Bi gotina Tevehhudî piraniya Kurdên ku Xorasan bi cih dikiştîne li Tehranê dijîn û tekez
dike her ew Kurdên Xorasanê ne ku taxa Ferdîsiyê li bajarê Qerecî li nêzîkî Tehranê ava kirine. Xorasan bi sedan kîlometran ji parêzgeha Rojhilatê Kurdistanê dûr e. Lê tevî wê yekê Kurdên Xorasanê ziman û çanda xwe ya Kurdî parastine. Kelîmullah Tevehûdî dibêje axaftin û goftûgo helbest û muzîka xelkê bi kurmancî ye. Ew him zimanê Farsî fêrbûne û him jî kurmancî. Di derbarê eslê Kurdên Xorasanê de jî Tevehûdî dibêje piraniya wan ji bindarê Çiyayê, Agiriyê ve Koçî Xorasanê kirine û gelek ji wan ji Hoza Celalî ne. Lê ji piraniya hozên Kurdên li Bakurê Kurdistanê parêzgeha Urmiyê û Qefqazê hene lê parêzgeha Xorasanê jî hene ji wan Kurdên Baban, Cefqanlo, Kafqanlo, Şêx Emirlo ku ji Dêrsimê ve hatine, ew hemû ji Xorasanê hene. Tevehûdî yekemîn kes e ku dîroka Kurdên Xorasanê winivîsiye. Ew dibêje hewla min gelek bibandor bû çimkû berî ku ez pirtûka binivîsim Kurdên Xorasanê pirtûk nedixwandin, lê piştre dest bi xwendinê kirin. Niha tîraza pirtûka min ji tiraja nivîskarên Farsên li bajarê Meşhedê zêdetir e, çimkû hem Kurd hem jî Fars, Tirk û Tirkmen pêşwazî li pirtûkan min dikin. Hejariya navçeyê û nebûna piştgiriya darayî wiha kiriye ku çalakiyên ferhengî û rojnamavanî li vê navçeyê gelek kêm bin. Berê kovareke Kurdî li Xorasanê dihate weşandin ku Radyoya Kurdî ya Xorasanê bû, lê piştî 12 hejmaran weşandinê wê kovarê ji ber kêşayan darayî hat rawestandin. Kelîmullah Tevehûdî ji Rûdawê re ragihand cihê kovara û rojname û weşanên Kurdî li Xorasanê bi destê betal e. Radyoya Kurdî ya Xorasanê ji 1956 ve heya niha li Meşhedî bername heye. Li televîzyon û li hin cihên hin tişt hene, lê belê ji bilî wan tişteke cidî tune ye. Wê je govend û sema û cilûbergên Kurdên Xorasanê ku gelek taybet in û ji ber rengîniya bi nav û dengin nefş bi nefş heta îro hatiye parastin. Tevehûdî ku bi xwe helbestwane jî ji Rûdawê re dibêje tevî ku Kurdên Xorasanê heta niha jî ji çanda xwe pêz dikin, li bilê dema wê yekê hatiye ku ew toxmên serekeyên çanda Kurdî ya li Xorasanê bêne tomarkirin û bêne arşîvkirin. Tevehûdî amaje bi hilwelên xwe yên di wî warî de dike û dibêje min bi xwe petir ji 100 awazên Kurdî kom û tomar kirine. Min ji sala 1966 ve ew awaz tomar kirine û arşîv kirine. Min navenda belgeyan ava kiriye û min Mûzexaneya Kulturî Kurmanc damezrandiye. Wî rewşînbîr hunerdosê Kurdê Xorasanê di çend de salên bihorî de muzîkjenên navderên Kurdê Xorasanê biriye navenda tomarê ya Wezareta Çand û Îrşada Îslamî ya Îranê û li wê derê awazên wan ên kevn tomar û arşîv kirine. Ji bilî wê yekê, wî bi xwe jî 120 saet muzîka Kurdî ya Xorasanê arşîv kiriye. Di çend salên bihorî de çalakiyên çand û kulturî yên Kurdên Xorasanê zêde bûne. Di berdewamiya axaftina xwe de Kelîmullah Tevehûdî amaje bi wê yekê de ku di çend salên bihorî de zêdetir ji 20 kes ji Kurdên Xorasanê ku zanîngeha xwe qedandine dest bi nivîsên û çapkirina pirtûkan derbarê gund û navçeyên xwe de kirine. Bi gotina Tevehûdî, ew yek guhertineke erênî û cihê kêfxweşiyê ye ku Kurdên
Xorasanê bixwe ji bo parastina çanda xwe zend vedane çimkî hikûmet piştgiriya Kurdên Xorasanê nake. Tevehûdî amaje bi girîngiya çand û muzîka Kurdî bo Kurdên Xorasanê dike û dibêje muzîka Kurdên Xorasanê jî muzîka hemû xelkên dinên Îranê bihêztir e. Sedema wê jî vedigere bo wê çandê ku Kurdên Xorasanê ya ku di 500 salên piştî koça bo Xorasanê de hatiye serê wan di muzîka xwe de tomar kirine bi coreke û ku dîroka me muzîka me ya û muzîka me dîroka me ye. Bi gotina Tevehûdî faktoreke din ji bandor li muzîka Kurdan Xorasanê û çanda wan kiriye û ew jî dema ku Kurd ji Bakur û Rojhilatê Kurdistanê û her wiha Qefqazê ber bi Xorasanê ve çûn di rê de li gelek gelên cuda pêwendiya wan çêbû û wan gelan bandor li hev kirin, lewma wê yekê bandor li muzîka Kurdên Xorasanê jî kiriye.